Rawêjkarê Rêberê Îranê ji bo karûbarê navdewletî gefan li Amerîka dixwe û dibêje, divê Amerîka hêzên xwe bi zûtirîn dem ji bajarê Reqayê vekişîne. Li gorî ku Ajansa Tesnîm ya Îranê belav kirî, Elî Ekber Wîlayetî rawêjkarê Rêberê Îranê ji bo karûbarê navdewletî ragihand ku Amerîka dizane ku ew ê bi ser nakeve û Amerîka dixwaze ku parêzgariyê li bajarê Reqayê ji bo xwe bike, lê divê Amerîka bizanibe ku bi zûtirîn dem divê hêzên xwe ji bajarê Reqayê yê Sûrî vekişîne. Her wiha wîlayetî da xuyakirin ku Amerîka 12 bingehên leşkerî li Sûriyeyê ava kirine û dixwaze jimareya bingehên leşkerî bêhtir bike. Her wiha dixwaze jimareya hêzên xwe li Sûriyeyê bigihîne 10,000 serbaz û got jî ku çawa Amerîka ji bajarokê Elbûkemal yê bi ser Dêrazorê ve derket wê ji bajarê Reqayê yê Sûrî jî derkeve. Piştî bi dawîhatina DAIŞ'ê li Sûriyê, rejîma Esed ev demeke gefan dixwe û dibêje ku divê ew hemû xaka Sûriyê bikeve bin kontrola rejîmê de û ji bajarê Reqayê dest pê kir û dawîn operasyona rejîma Esed li bajarokê Elbûkemal bû ku bi alîkariya hêzên Îranê ew operasyon encam da. Her wiha ev e bûye demeke pêwendiyên Tirkiye û Amerîka roj bi roj bihêztir dibin û serkirdeyên Tirkiyê çendîn car gef li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê xwarin û got ku piştî Idlibê ew ê berê xwe bidine Efrînê û eger heye ku operasyona Tirkiyê li dijî Efrînê ji nişkê vebe. Her wiha Tirkiye da xuyakirin ku rejîma Esed naxwaze dar û dostên wê li Rojavayê Kurdistanê lê ti kongiran beşdar bibe û nabe nûnerên wê li ti kongreyekî hebin. Piştî bi dawîhatina DAIŞ'ê li Sûriyê û bihêzbûna pêwendiyên Tirkiye û Amerîka, Amerîka biryar da ku alîkariyên lojîstî li ser YPG rawestîne û çekên giran mîna top, avêj û zirîpoşan ji wan bistîne. Her wiha Beşar Caferî serokê şanda rejîmê ji bo danûstandinên Cinêvê got ku tu deverek bi navê deverên Kurd li Sûriyê nînin û bi tenê pêkhateyek bi navê pêkhateya Kurdî hevşêweya Dirzî û Aşûriyan li Sûriyê heye.